Dam baş guhdarên hêja Xwedan Mesîh bereket û pîroz kê bi xwîşk û birava. Îro em dixwazin li ser hatina Îsa Mesîh li we bidin guhdarî ku Îsa Mesîh bû mirov û hat dinyayê. Berî ku çêbûna wî ku mîna zarokekî bikeve zikê Meryem werê dinyayê, pêxembera ev da nîşan. Em bêjin pêxember Îşaya ji kê ev tiştî hat da nîşan ku keçikek hê keçik wê bi halekî bibê û zarokek wê jêr çê bibê û got ku navî bikin Êmanwêl. Û Mîşa jikê pêxember jikê heynî wî jî ev tiştî hat da nîşan ku ew kur wê li Bêtlehmê li bajarê Bêtlehmê bajarekî biçûk wê werê dinyayê. Û gelek pêxembertiyê te jikê û Îşayê wan gotin ku weye kurek wê ji me re çê bibê ku ew kur jikê ku bavê ebedî xwedanê qewet û serwerê aşîtiyê. Ev qatiştê ha Xwedan ev qatiştê ha nîşan kirin berî got çûbûna Îsa Mesîh werê dinyayê. Gelo ez ji we pirsyar dikim hûn bawer dikin ku ev pêxembertî ha ku berî ku Mesîh bibe mirov hatibûn gotin hatin cihê xwe. Belkî gelek ji we bê ev tiştê ha nerast e. Lê ez bawer im ku miletê me yê Kurd gerek vî tiştî bêtir her kesê mirovê te bêtir fam bike ku ev tiştê ha rast bû û rastiya Xwedê hat cihê xwe û Xwedê ev tiştê he berî ku çê bibe pêxembertî kiribûn pêxembera mirovê wek min û te lê ew mirovijkê bi rihê pîroz tije bûn. Heger ku em bêjin ev tiştê ha ne rast e, em mîna vî qa mirovê di dinyayê de bi rastî jî kê em mirîne di baweriyê de û baweriya me tune ye. Gelo Xwedê çawa karî pîreke ku hêka çik bê û zarokek jêr çê bigirî? Belê di pirtûka pîroz de di Încîlê de dibê her tiştê ku cem mirov çê nabê her tişt cem Xwedê çê dibê. Di vir de jikê xwe û birê minî delal guhdar bike. Gelek cara xelkê dinyayê dibêjin Kurdistan tune. Ma gelo ji dilî ve jikê tune? Tu bawer dikê ku ev tiştê ha dibêjin ser te? Tu qebûl dikê vî tiştê ha ser xwe? Ez bawer im ku hûn baş fam dikin ez çi fikrî tînim û çi mînakê tînim ber guhê we xim xwe birê min. Heger hûn bibêjin ev gotina Xwedê ne rast e û Meryem hê keçik bû û kurek jêr çêbû, ji rihê pîroz ket zikê wê, hingî em derwa li xwe jî dikin û li derba Xwedê nerastiyê dikin. Heger ku dinya dibêje ku Kurdistan tune, ew jî ki li derba me nerastiyê dikin û neheqiyê dikin. Û bi rastî jî ki heger ku mirov bêje nebêje ev tiştê ya heye, em baş vî Kurd vî tiştî dizanin ku tiştê ku mirovê dinyayê dibêjin Kurdistan tune ya, ew hingî derwa û neheqî ya. Ji ber wê kê jî ki heger ku em bêjin ku Xwedan di gotina xwe de ku Meryem hê keçik bû û kurek jêr çêbû, Em bê ne rast e, em neheqî li derba Xwedê dikin. Ya duyemîn jî kê, gava ku Îsa Mesîh çêbû, steyrnas ji Rojhilata Navîn hatin û xwe li ber Xwedan sicûde bûn û ew qebûl kirin xelaskarê xwe û Xwedanê xwe. Gelo ew ki bûn ê ku hatin? Ew steyrnas digotin Macos. Magos ku dêr ve hatin? Ew ji kuja welatî bûn? Çi milet bû? Tu zanê ku berî heme miletê dinyayê piştî Yahûdiya ku em miletê me yê Kurd bûn, ku me Îsa Mesîh qebûl kir xeliskar, ku Îsa Mesîh qebûl kirin Xwedanê xwe û parastin wî û xwe li ber tewandin çûn ser coka. Berî her kesî me Xwedan nas kir piştî Yahûdiya em bêjin. Lê me dîsa jikê me Xweda ji bîr kir û me Xweda berda, me daye pey pûtperesta, me daye pey erf û adetê dinyayê, lê Xwedanê zendî me berdaye. Gava ku temaşeya fîlm bikin, hûn ê bibînin ku çend mirovê ku bi deviha siwar hatin Bêtlehmê, bajarê ku Îsa Mesîh lê çêbûyî, ew ji pêxembera hatibû nîşankirin ku bi rastî jikê Mesîh wê li Bêtlehmê werê dinyayê. Lê ew steyrna jikê li pey steyrê hatin û ew jikê Kurd bûn û hatin û Mesîh nas kirin û gotin, Kanî Padişahê Yehûdiyê êgê çêbûyî? Hûn ê li guhdar bikin li filîm, hûn ê qenc tiştê taybet ê ku ji bo rihê we jikê. Baş hûn ê jê fêde bibînin xwe û birê wî delal. Îşaya pêxember çi dibêje? Ya hefta çardeha. Ji ber vê yekî Xwedan bi xwe wê nîşanekî bidê we vaye keçikek dê zaro bibê û kurikekî bînê û navê wî bike Îmanûêl. Ev gotina ku we bihîst, berî hatina Îsa Mesîh bi 750 salî hatibû gotin xwe û birê wî delal. Bi 750 salî berî hatina wî ku bibe mirov hatibû gotin ji pêxember Îşaya. Û hûn Bêtlehmê Efrata, hûn nav bajarê Cihûda de hindik in. Di ji nav we werin ba min yê ku Îsraîl Xwedan a. Yê ku ji destpêk û ji hatiye ve destpêk bû. Mîxa pêxember ev tiştê hat da nîşan, 5 di do çi dibêjê? Dibê wê li Bêtlehmê Padşayê Îsraîlê wê werê çêbiba. Bimîn xêr û xweşiya Xweda Mesîh. Spas. Silav li te ey keçike û kerema Xwedê li ser e. Xwedan bi te re ye. Ya Meryem netirsa, kerema Xwedê li te bûye. Û tê bi zaro bibî kurekî bi navê Mesîh bînî. Ma gelo ev ê çawa çêbibe? Çimkî tu mêr nêzîkî min nebûne. Ruhê Pîroz wê bê ser te û tê bikevî bin hêza siya wî ya herî bi rêz. Ji ber vê yekê wê ji wî pîroz ku ji te çêbê kurê Xwedê bê gotin. Ew ê mezin bê û jê re kurê yê herî bi rêz bê gotin. Xwedan Xwedayê wê textê bavê wî Dawûd bidê wî. Û ew ê her û her li ser mala Aqûb padşahî bike û dawiya padşa wî nayê. Ez çêriya Xwedan im, bila wek te gotî ji min re bibe. Yosef Maria hat. Meryem hat mal. Josef. Josef. Yosef! Milyaketê Xwedê ji te re got, Ew kurê Xwedê ye dizgê te de. Netirse got Meryem ji xwe re bi jinî tê bînî. Çimkî wê di mal bi zaroka wî de çêbûye ji rihê pîroz e. Ew ê kurekî bînê û tê navê Mesîh deynê. Maria. Ji te bawer im ku ew kurê di zikê te de ku kurê Xwedayê her heyî ye. Ez ji te bawer im Xwedan diyarî min kir. Tu ji min bawer dikî? Belê daxwaziya Xwedan çi bê? Ber daxwaziya Xwedan bê. Her tişt daxwaziya wî be. Rê te yê giran be ku tu bi vê rê re min re herî. Xwedan bi me re ye. Tiştên Xweda gotî bê werê cihê xwe mirê. Binêre, ev hemû pirtûkê ku hemiçik ser pêxembera gotiya. Ku rojekê kurek wê çi bê, stayrek wê xuya bibê, xelaskarê dinyayê werê dinê. Tevaya cîhanê li benda wî ye. Ez zanim. Baş zaniba ku ev tiştek wê rojek wê diyar bibî ev steyrik. Gelek jê re nemaye. Binêre, ez bawer im dem nêzîk bû. Serê ku li vê derê diyar bibî. Serê wan westiya, bêqewet ma. Baruch atah Adoshem Elokeinu melech haolam hamotzi lechem min haaretz. Min ji kur ve tên. Ka padişahê cihû ya? Êgê çûbûye li kû derê ya? Me rojhilatê seyrka wî dît û hatin biparêzin wî. Ew kî ne ê ku hatine û daxwaziya wan çi ye li vê derê cema? Ew ji rojhilatê hatine û pirsariya kurekî kin Divê padşaya wê çêbibe li welatê me Cihûda. Mesîh li wê ku derê çêbiba li Bêtlehem wek gotina pêxembera. Wan derbasî odê kin. Em gelekî kêfxweş in bi hatina we. Hûn bi xêr hatin. Min bihîst ku behsa padşayekî kir ku wê Cihûdayê nav me çêbibe. Ev çi mesele ye? Belê em teyrnas in em ji rojhilatê hatine pey teyrka wî em hatin vir. Li vê derê li cem e li Bêtlehemê û kê ji we re got û ji kur vî tiştî zanin? Em teyrnas in û li gorî pêxemberê ku li cem we hatiye gotin wê li nava li vê derê cem me li Bêtlehemê wê çawa ev tişt Wê çê biba? Navê wî çi ye? Kî ye? Mamosta Hêrodes, ew kurê padşah ye. Û em li pey seyrka wî hatin heta vê derê û em zanin wê li vê derê wê çê biba. Ê gelek baş e gava ku ew wek dît kurik bêjin me jikî em jî dixwazin wî biparêzin wî. Min jî pê bihesînin gava ku ew kurik çêbû ez jî dixwazim bêm. Ez biparêzim wî. Spas. Yûsif zarokê çêbibe. Tamam ez ê bilezînim. Ez ê cihekê peyda bikim. Mamosta pîreka me bi halekî ye, bi xêra xwe cih heye li ku li vê derê bisekinin. Na bi rastî cih tune. Mamoste, mamoste bi xêra xwe cihek heye. Pîreka em halek ya. Zaroka me çê bê. Derbasî axurê sewalê min bî. Melchior, Kaspar. Ez dibînim waye steyrek li ezmana. Waye steyrik diyar bû. Fürchtet euch nicht. Fürchtet euch nicht. Li Bêtlehemê xeliskarê dinyayê çêbû. Netirsin, ez hatime ku ez mizgîniyê şabûneke mezin bidim we. Û ji tevahiya gel teva re ye. Îro li bajarê Dawid Xeliskar ji we re çêbûye, ew jî Xwedan Mesîh e. Bila ev ji we re bibe nîşan. Hûn ê zarokekî di pêçekê de pêçaya û di afirekî de razayî bibînin. Shalom Aleichem. Aleichem Shalom. Melekê ser heme meleka re di axurekî sawîl de çêbûye. Û Xweda bû î mirov mîna me. Zêr ji bo padşahê padşahana re. Duxana bînxweş ji bo melekê ser meleka re. Mîra ji bo xelaskarê cîhanê tevara.